ما tertelon ra rêr xwe kerdivîn. Dêrsimit tor Seyîd Rizaya Têpşiyê sebêb maxeyîn. Meydon xelîd êrziyê dar pê kindir û renîn. Ma hema niva tok vatê xwe û tor pêyîn. Gula me ma bîdar bicin la pê nimerîn. Qelayê palî mar şahada eyîk swar amê ma şewit pêya. Çêm Firat û Dîcle asna û Museyma ma nixenqên layon reqonê hinda. Zimistonek biqîd wisar hewdima. Adem û Hawaz sonîk ma qijon xwe rivatên. Ma pê çemon xwe gonda û rojhilat û binatîn. Kam û kawa asinkar tarix ra perskên. Ma bilkinên erd la çeyzî nimerên. Ma yobî yoşên pê henzarûna yên.